Ev bû demeke got min bij di rojeva herêmê û cîhanê da cihekî girîng digire. Ji ber got medyaya Tirkî û karbidestên wan bi berdewamî radigihînin ew derbasî nava bajarê Minbicê bibin û kontrola bajêr bixin destê xwe. Lê şandeyeke bin tegon bi fermandariya Jeneral Joseph Votel gihîşt Minbicê. Got hevdîtin li gel karbidestên sivîl û leşkerî yên Minbicê bikin û mesaja piştgiriyê bidin wan. Jeneral Votel ragihand. Got rewşa Minbicê aram e û meclisa sivîl û leşkerî yên Minbicê karekî baş dikin û piştgiriya wan ji bo rêveberiya Minbicê ya sivîl û ya leşkerî wê dewam bike. Armanca min serekî ew e ku piştgiriya xelkê min bicê bikim. Em hatîne êre bo seredan û piştgiriya rêveberiya sivîl ya min bicê. Her wiha piştrast bikin ku koalîsyon her tiştekî ku bikarî dê biket ku bi temamî seqamgiriyê bicih biket. Şandeya Amerîkî û endamên rêveberiya Minbicêyên leşkerî û sivîl di nava bajarê Minbicê da geriyan û rewşa herêmê ji rûniştvanên bajêr pirsîn. Her wiha pirsa metirsiyên xelkê Minbicê ji pêşerojê kirin. Fermandarê giştî ê Meclisa Leşkerî ya Minbicê Muhammed Mustafa ji dengê Amerîka ra diyar kir. Got sedema serdana şandeya Amerîkî ew e ji bo dilê xelkê Minbicê rûne. Her wiha ji me re tekez bikin got rêkeftina wan û Tirkiye ne li gorî medyaya Tirkî dibêje ye û dê Minbic dibin rêveberiya xelkê wê da bimîne. الهدف من الزيارة أنه قيادات من التحالف زارت مدينة منبج. آرمان ji serdanê ku hin rayedarên koalîsyonê yên leşkerî û siyasî ji bo dilê xelkê bajarûnin û zanin bû ku hêzên koalîsyonê û yên Meclisa Leşkerî ya Minbicê li Minbicê ne ji bo parastina ewlehiya herêmê ku bû du salên aramî û helbet ji me re gotin tinê rêkeftinê bi Tirkiye re heye. Ew ji aliyê Mertala Elfira Tirkiye bimîne û li aliyên me hêzên Amerîkî bimînin ji parastina ewlehî û aramiya Minbicê. Her wiha ku pêvçûn di navbera her du aliyan de dernekeve. Hêjaya gotinê got ev yekemîn şandeya Amerîkî ya ji pêla bilind de serdana Minbicê dike piştî hevdîtinin di navber rayedarên Amerîkî û yên Tirkî ji bo herêma Minbicê. û nûçeyên got piştî hevdîtinan li ser medyayê belav bibûn û ev şande hat ji bo tekez bike ku tip guhartin ji bo rêveberiya Minbicê çê nabe. Mehmûd Balî dengê Amerîka, herêma Minbicê.